Merheba ji we hemû karan û çawana hûn baş in çixwerê we ne. Navê min Hêrîn e. Temenê min 11 sal e. Ez ji dibistana Okaz im. Îro di dibistana me de Araraz Group pirtûk nexweşdane me tê de çîrok û gelek tiştê xweş û lîstik tiştê wilo xweş tê de hebû. Araz û ew navê wê pirtûkê Ara Zarok bû. Îro ji min re dibistana Gaza hat û min haminekan xwend gelekî pir xweş bû. Û ev keçik li ser li ser wêneya xwe li ser lênûsa xwe ya wêneyê resiman. Ara zarok çîca jiyîna zarokên Kurdan e.